Belê temaşevan hêja niha jî bi awayekî zindî zê biçim eskê Mûsil li gel berêz Raid Şervan Dêrkî efser di hêza leşkerê roj de li gel min e. Cenabê Raid dema te baş be. Ev dem û hemû demê we baş bin. PYD îro astengî li ber derbasbûna cenazeya şehîdê Pêşmerge Hebîb Mihemed derxist. Niha jî li gorî komêvanê me ji Girkêlegê got cenaze desteser kirine. Hûn wekû hêza leşkerê roj hûn çi li ser vê yekê dibêjin? Berî her tiştî em bejna xwe li hember hemû şehîdên Kurd û Kurdistanê ditewînin û em sersaxiyê ji malbatê şehîda hemû re dixwazin. Belê. Taban ev mewqifê hanê em tiştekî baş nabînin. Lazim e îhtîram ji cenazê şehîda re bê girtin. Şehîd şehîdê Kurd û Kurdistanê ne, şehîd ne şehîdê şexsekî ne, ne şehîdê hizbekî bi tenê ne, şehîdê gelê Kurd in. Lazim e bi awayekî tundî rêz lê bê girtin. Lazim e ew cenaze bi awayekî bi îhtîram biçê bin ax bibe û da ku em karibin bi vî şiklî bi her kes girêdanê xwe bi şehîd ve bidine çêkirin. Bo wê yekê em vî mewqifî baş nabînin, mewqifekî netewayî nabînin. Em daxwaz dikin kî werin vî mewqifê xwe rast bikin û rêz û îhtîramê li hemû şehîda bigirin. Ev jî şehîdê gelê Kurd e, di ber xaka Kurdistanê de şehîd ketiye. Sînorê Kurdistanê bi xwîna xwe dirisimînin. Ev jî tiştekî ne piçûk e kî em rabin bêîhtîramiyê yan jî bi awayekî dî nêzîkî cenazê şehîd bibin. Baş e cenabê Raid çima PYD wisa li cenazeya şehîd kir? Xwedê vê pirsyarê hûn dikarin ji wa bipirsin. Ji bo çi bi vî şiklî nêzîkî şehîda dibin? Ji bo çi heta niha em wekû leşkerê roj me tu cara tu mewqifekî şaş ne li hember PYDê ne li hember ey hizbekî kurdî me negotiye. Tim û tim daîm em dawa yekîtiyê dikin, em dawa kî hemû bi hev re bibin yek ji bo yekî em miletê xwe, gelê Kurd ji vê measata wî na derxênin û em wî bibin serfiraziyê. Baş e cenabê Raid ew welatî ew jinên bi taybetî jin yên ku li hemberî PYDê rawestiyan cenazeya şehîd li ser milê xwe kirin hûn wekû hêza leşkerê roj hûn çi ji miletê xwe re dibêjin? Em dibêjin gelê xwe kî çawa ku we leşkerê roj hêviya xwe dîtiya, em ê li gorî wê hêviya we bin. Belê. Gelê Kurdistanê li her cihî hêviyekî gelekî mezin bi vî leşkerî ve daye girêdan. Ji ber ku çi cihêkî ketî tê de illehî serfiraz jê derketiya. Belê. Helbete em ê xwînê birjênin. Helbete wê birîndarê me jî çêbibin. Kî wekî hûn dizanin jimara şehîdê me giha 39 şehîd heta niha me dane. Belê. Gelê Kurd leşkerê roj, pêşbergê Rojava wekû hêviya xilasiyê dibînê. Ji ber ku wed'ê Rojava gelekî têk çûye û milet vê nadibînê. Belê cenabê Raid Şervan Dêrkî efser di hêza leşkerê roj de gelekî spas bi awayekî zindî ji eskê Mûsil tu li gel me bû.